Daxuyaniya mehkûmkirinê ya ji Weqfa Jina Azad ya Sûriyê, kengî kuştina jinan dê were sekinandin. Piştî hezarê salan ji temenê demokratiyê û mafên mirovan ê ku ji mafê me teva ye weke mafê ku destûrên netewî danîne ji kuştina zaroka li Hesekê îro em matmayî mane ku ew bi wêneyeke pir xirab me dît ji sedemê ji sedema lêdan, heqaret, rûreşî û destdirêjiya li ser zarokeke bêguneh yek ji şehîdên zewaca zarokan temen biçûk. Em yek ji wan sûcên ku her roj têne dubarekirin di derheqê hezarê zarokan û keçan hezarê zarok û keçan de dûrî nirx nirxê mirovahî û exlaqî her wiha ên olî. Em weke Weqfa Jina Azad li Sûriyê vî sûcî şermezar dikin û banga xwe didin kesên eleqdar ku wan sûckaran bide cezakirin bi awayekî giran. Na ji bêdengiya ragihandinê li ser hemû sûc û tundiya li ser jin, keç û zarokên temen biçûk a ku tê meşandin.